Her mijara me koçber in. Hejmarek ji koçberên din jî ji xeynî Tirkiyê li Îtalya ne, asê mane, rewşa wan ne baş e. Şandina koçberên li girava Lampedusa ber bi nava Îtalya ve ev çar roj in berdewam dike. Di nava wan koçberan de hejmarek Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene. Yek ji wan dibêje ew ji Cezayirê hatiye, ji Cezayirê çûye Lîbya, ji Lîbya çûye Tûnisê û 36 saetan jî di nava deryayê de, di nava behrê de maye. Her wiha koçberekî din ji Efrînê dibê ew ji Hewlêrê çûye Lîbya, ji Lîbya çûye Tûnisê, ji Tûnisê jî çûye Lampedusa, wan gelek zehmetî jî di rê de, di deryayê de dîtine. Hemû koçber jî dibêjin ew li Îtalya namînin, dixwazin biçin welatekî din yê Ewropa. Ji kê re dibêjin ev koçber? Ji peyamnêrê me Zinar Şîno re derdê xwe dibêjin. Di roja çarê de veguhastina koçberan ji gireva Lampedusa ji bo nav axa Îtalya berdewam e. Ji ber hejmara zêde ya koçberan yên ku li navenda wergirtina koçbera bûyne li gireva Lampedusa ev koçbereh dihêne veguhastin. Îro Careke din hinek Kurdên Rojava di nav van koçberan de bûne yên ku ji Lampedusa dihêne veguhastin. Çar ji van Kurdên Rojava ne. Ez bi kurtasî hewl didim gel we baxivim, bizanibim ew ji ku ne, çîrokên we çi ne, ji ku derê hatine. Heval gelek spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Hamid e. Ez ji Qamişlo me. Ev 13 14 salê me em ji dervî bajar in. Em ji Cezayirê derketin. Taban rê pir zehmet e. Tu 14 sal li Cezayirê, 13 14 sal. 13 14 salê me li Cezayirê me. Kengî hatiye Lîbya? Xwedê. Şwê derê hat? Ez ez çûm Lîbya em 36 saeta di avê diman em li Tûnis hatin girtin. Û li Tûnis me çend cara mihawele kir heta ku em derketin cara talî berî sê roja em 26 saeta di avê diman. Ji Lîbya bo Tûnis û ji Tûnis careke din bo vê derê. Em hatin girtin leno cara ewil. Û tu bi tenê ne zewicî? Na ez ne zewicîm hîna. Ez dikarim bizanim tu çend sal î? Emrê min 37 sal. Emr dirêj bî. Tu dixwazî ber bi ku biçî? Ez ê herim Almanya înşallah. Ba biranê xwe wana li wê dike li Almanya. Em malbata te li wê de? Malbata min li wê de. Wana ez. 36 saet ji Lîbya di avê de man? Ji Tûnis heta vê cezîrê heta Lampedusa. Heta Lampedusa 36 saetan bi rê diman. Ev hevalê Kurd jî bi te re bûne? He hevalê Kurd jî min re. Her sê. Her sê. Hûn her sê, hûn her çar bi hev re derketin ji Tûnis. Em ji Tûnis bi hev re derketine. Ez pirsekê ji te bikim heval, navê te çi ye? Dilşad. Dilşad, tu çend sal î? 23. Û ji ku yî tu? Ji Efrînê me. Ji Efrînê. Efrînê bi xwe yan derdor e? Na na Efrînê bi xwe. Yanî navenda bajar. Gundê Tirindê. Ser çavan. Dilşad tu li ku bûy? Tu jî weke hevalê tu jî ji zû ve derketî? Wala ez piştî şerê Efrînê ez hatim Hewlêrê. Şeş sal mam. Û piştî Hewlêrê ez derketim Lîbya em derketin em hatin girtin benzîn xilas bû. Piştî wê em hatin Tûnisê ji Tûnisê em hatin. Em hatin. Malbata te li ku ye niha? Dê û bavê min li Sûriyê ne ema metê min li Swîsre ez kerim cem wan e. Xwezî biçe wê derê. İnşallah bi iznî Xwedê. Ew rêya hûn pê hatin xetar nebû, metirsî nebû? Wallahî zor xetar bû yanî. Yanî belem bû, hewa bû te zanî. Çûk çûk a. Û binî wê jî text bû. Û me ser rê yanî em texîr bûn 26 saet heta em gihand vir. Dilşad ez pirsê ji te bikim lê te xwest bersivê nede. We çend pare dane miherib? Wellahî Her yan hin. ê sê dayî, ê 4000 dayî, ê 5000 dayî. Yanî ji Tûnis bû vê derê. Ha. Herekî Hûn saet. pir di belemê de bûn, pir kes. Wellahî bi me re gotin 25 mere em 37 mere bûn. Û belemeke çûpê ya biçûk? Biçûk bû wela. Pênc. Zar û jin jî bi we re hebûn? Hebûn, sê çar aîle hebûn. Her çar tenê Kurd bûn yan Kurdê xelkê din jî hebû Kurd? Çar Kurd in. Çend? Pênc Kurd in. Du ji Kobanê ne û yek ji Efrînê. Xanimeke xanimeke din jî heye. Xanim jî heye, ew ji Kobanê ne. Li vê derê li kampê Kurd hebûn? Na, me kes nedît. Na. Na. Yek berê yek ji Qamişlo. Yek ji Qamişlo. Yek ji Qamişlo hebû, ew jî di nav Sariyê re hatibûn, ji Lîbyê re hatibûn. Ew jî çûne, vediguhêzin. Na, wî neçûne, wî li kampê. Hûn li kampê. Ka heval tu were tu ji ku yî? Navê te çi ye? Navê Mistefa ye. Tu ji ku Mistefa? Ez ji Kobanê me ji gundê Şêranê me. Tu heval her du ji Kobanê ne? Ji Kobanê me ez gundê Helincê me. Navê te çi ye? Navê min Rêber e. Tu çend sal e derketî ji Kobanê Rêber? Ez 13 sal e derketim. Li ku bûyî? Ez berê heft salan li Mexrib bûm, ez pênc salan Cezayir bûm. Tu? Ez bû 11 sal e min li Cezayirê me. Cezayir. Erê 11 sal e min li Cezayirê me. Piştî va salê dirêj nû hûn biryarê didin dibêjin divê em biçine Ewropa. Erê wela Xwedê. Ez spasiya we dikim. Sax be, em jî spasiya te dikin. Sax be. Spasiya te dikim. Sax bin. Çîroka beşek ji wan Kurda bû yê ku di vê rêyê de dixwazin xwe bigehînine yek ji welatên Ewropî ku ji Îtalya êdî gihayne vê derê. Li her yekî ji we dixwazîtin biçite welatekê din. Xelkê cuda cuda di nav van koçberan de ye. Lê hejmara Kurda gelek kêm e. Bi taybetî jî yên weke van ciwanan e ku li wan welatên Cezayir bin yan jî li ciyên din bin kar kiribin yan jî rêya wa ketibîte wê derê ta ku dixwazin xwe bigehîne yek ji welatên din yên Ewropî.